Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Belê em îro mirina Mem û rakirina cenazeyê wî bi çûna meqberê em ê behsa wê kîn ka çi cereyan dibin kuştina Bekirê Le'îne jî. Şêxê Xanî bi vî şeklî tîne ziman, bêje bêje çi? Bêje ev ma temî ku ba xeber bû, ev renge ji bo me new heger bû. Wextê ev ma temiyên henê bi xeber gihawa ku ev e me mir û bi vî şeklî new heger yanî yê ku şînê distrînin, Gucan ku ji hepsê ten cuda bû, feryad û fîxan di şehrî rabû. Wextê can ji qefesa rihê wî yanî bedena wî derket, feryad û fîxan şe şehrî ket, bû welwele û fîxan û zarî, bû zelzele û bezîn hewarê, bî welwele û bezîn hewarê. Botan ji mezin heta piçûkan, niswan û keç û benat û bûkan, bûkan yanî bohtan keç û kur û law hemî bezîn hewarê, e'yan û ekabir û e'alî, mîrza û riwal û laûbalî. Vêk ra dibezîn bi ser memê ve, wan derdî birin bi ser xemê ve. Hemî çûn hewara cenazeyê hûr û gîr û piçîk û mezin. Bi cemanî me Tajdîn û Bekir bi îtîfaqî bûn her dewle erdekê mulaqî. Wextê Tajdîn û Çekir erdikê gihan hevdû, Tajdîn holê gotê, Go ey sebebê fesadê alem, şeytan sifetê li şiklê Adem. Go ey sebebê fesada alemê, tu di şiklê insana de yî lê tu bi xwe şeytan î. Ey baisê fitne û fesadan, wey mani'ê meqsed û miradan. Ey baisê fitne û fesadan, wey baisê fitne û miradan, tu te nehişt miradê kesê bibit. Ey perde derê memê û zînê, wey daxî geşê li ser birînê. Ey perdedir te perda ser rûyê memê re û zînê te dirand. Te daxa wa birîna wa te dax kir, te dax kir. Îblîsê xebîsê pir nedamet, bes nîne li min te kir qiyamet. Ey îblîsê xebîsê gelek nedameta wî zehf qey nîne ne te qiyameta min ra kir. Der heqê memê seqet xeber da, heta ku li min te mem bi der da. Der heqê memê te gotinê ne rast gotin heta te mem ji destê min derê xist. Ev çende minafiq û neyarî, hêja bi çavê min tu diyarî. Ev qas minafiq û neyarî tu dikî tu hêj tê ber çavê min dixweyê çi heyî. Mem dê bimire tu dê bimînî, hêj xwe hêja xweş bigerê li rûyê zemînî. Ma memê mire tê hêmînî û ser rûyê erdê gerê ev mimkin e carkî. Welhasil Hadî wî Bekir di erdê rakir, cismê bi bela ji can cuda kir, ewî Bekir erdê de kir xwar û şîrek lê da cismê wî ji erdê rakir. Gava ku gihişte ser birayî, nûrek wî nedî di wî çirayî. Bazî çû ser birê xwe, fekî çi nûr tê de nîne vê mirî emrê Xwedê kirî. Tacdîn ji serê xwe tac û tomar havêtine ser leşê Memê Jar, tac û tomara xwe avêtin ser laşê wî, cenazeyê wî. Dîn bû ji tehesura birayî, herçî ku didî ew wî ejdehayî dîn bî, herçî ew ejdeha didît, filhalî dikir ku wî fena ket, teşbîhê Bekir di erdê de kir. Adeta hema kî bidîta wê bikuşta, xelkê xwe ji ber da alîkê. Qet kes nedişî bibit muqabil, bêşubhe bi wî dibûye qatil. Kesê nedûrî xwe dipêşe goyê me kujit. Naçarî xeber birin ji bo mîr, mîr hat û li pê li pê wî bestî zincîr mîr hat girê da. Lingê wî avir zincîr avir lingê wî. Gava ku cenaze wan hilanî, şahid ku ji meşhedê deranîn, wextê vêca cenaze deranîn, Û derêxistin şahid ji meşhedê meşhûdî bûyîn li wan elamet rabûn li xelaiqan qiyamet. Adeta qiyameta şehrê Cizîrê rabûyî. Vêca çi bî? Dê wê ku vebestî wan bi tedbîr, bizdandî li ber xwe qeyd û zincîr, ew dê wê ku wan dilê xwe de bi girê dabî qeyd û zincîra xwe girt û avêt, zincîr û kemend ewî şikandin, derwaze û perde wî hilandin, ew derwazê ber deriyê xwe ew şebakên xwe rakir, ejder ji mexareê ku berbû derhalî bezî dineşî werbû. Bazî çû, tu kesê nekarî bigire, çû xwe avêt ser cenazeyê wî, tabûtî li ser serê xwe danî, ev xwe gahina asîmanî. Tabûta wî ser serê xwe danî, adeta qîr û hewar çû asmana. Hindî ku di şehrî ademî bû, têkda di libasê matemî bûn, heçî di wî şehrî de hemî cilê reş girêdayî bîn, Hindî ku hebûn di şehrî meşhûr, xatûn û muxederat û mestûr, însanê meşhûr, xatûn û yê di bin perda de û yê mestûr, gîsû vekirî betayê perbûş, hemiya keziyê xwe vekirin gîsû mana kezî ne, ser ta bi qedem memê siyehpûş, hemî siyehpûş bî. Yanî kavikê reş dan bîn serê xwe. Bê mecer û burqe û ser endaz reşgirtî ji bo memê bi dilxwaz hemiya reş girê dan. Dilxwazî, neyahe û mîhrîban û dayîn goyende bi nale şibhê goyên yên neyahe yê wa strana dibêjin, wey goyîna digotin wan mersiyet di stran bi aheng zîn rabûye bê qameta şeng Zîn nêva de rabî ser xwe ewa distira zîn da xwe rabî nahîda sifet li dengê sazî reqasî diçûye ber cenazî yanî wek dengê saza wa adeta ew nahîda sifet ewa ku we stêra ye nahîda navê stêrkê ye çû ber cenazeyê dem û dem du ademî û moran dar û ber û camid û tiyûran heywanê kîvî heywanê Mufteris, ademî, mêrî, dar û ber, camid û teyr bilcumle ji bo memê dinalîn, her yek bi meqamekê dikalîn. Hemî ji memê re dinalîn, her yekê meqamkê kalkal û nalnala wa bî. Telpê reşê wan siyahî poşan, reş şubhetê ewrekî xurûşan. Wele ew siyahpûş wele ji wê ve dihatin ew pîrek wextê dihatin eywanê qefîle qefîle dihatin wek ewrê reş di nêv de xurûş hebe ewr were bike xurxur ew çendî ji aridê digilgûn vêgra diwerîn sirişkê pirxûn vêca ev aridê we ev ser xedên we yanî ser hinarkê riyê we hinarkê wek rengê gula Sirişkê pirxûn adeta hêstirê xwînê direşandin. Goya ku di feslê nû biharê baranî li gulşenan dibarî, heç wekû bi fesla nû biharê de baran vêca li gulabê û riyê we gul bin û baran lê bê eyn welê çêdibî. Ev matem û ev siyahî pûşî, ev çarşîşef û îzar û pûşî dibêje ev matem bi vî rengê hulê matemgirtin, bi vî rengî çara reş wergirtin di cenazeya de, siyahî pûşî, keyfiya reş mirov bi dil serê xwe, ev çarşîşef û îzar û pûşî dîsa, ev çarşefa reşa mirov diwergirit. Ev dîsa kincê reşê motê xist serê xwe û poşiya mot dane ser serê xwe. Buhtan wî zemanî kir neadet bû resmê qedîmî ta qiyamet. Biji ji hingê ve bûye edet û resma ehlê bota û ew bî resmekî qedîmî, bî erf û adetekî qedîmî heta qiyametê jî Wê holê dewam bike di nêv bota de ev reşgirêdana li ser insana yanî me em behsa şerîetê nakî di vê dê de ev reşgirêdan bî erf û adeta bohtan heta hebit ji wê rojê dibêje hatiye heta niho kî dibêjit Şêxê Xanî zaten meqseda wî jî erf û adetê ehlê Cizîra Bota û miletê Kurd bîne ziman bi vî şeklî anî ziman. Ji vê de û pê de gelek nemaye. İnşallah em ê vê jî biqedînîn û heta carekî dî em bigihin hevdû bimînin xêr û xweşiye de inşallahu teala.